Belê temaşevanên hêja li ser vê mijarê niha me mîvandariya mamoste Elî Muslîm, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriye kiriye. Dem baş mamoste. Mamoste Elî, Tirkiye dibêje êdî sebra wê nemaye. Herwiha Amerîka tekezî li ser wê yekê dike ku ew ê hevpeymanên xwe li Rojavayê Kurdistanê an ku Kurdan li Sûriyeyê biparêzin. Berovajiya vê van daxuyaniyan çawa tê xwendin, çi xwendin jê re tê kirin? Bi rastî rewşê Bakurê Sûrî gelek astengî li ber wî hene wek rewşê întîqal siyasî li Sûrî hemû ew jî yanî ew mentiqa a min ew gotinê va çend rona çêbûnî gelek astengî pêş wî hene tedî wek îradat diweliyê û îqlîmî ye li tev hev li dij hev ew dibin. Li hêlîkî tedî Rûsye dixwaze wekî Tirkiye û rejîma Sûrî baş bike. Hêlîkî din Amerîka dixwaze yalî Kurdan û Tirkiye baş bike. Û Tirkiye jî dixwaze yanî hinek armancê wî tarîxî jî di wa deverana de hene. Fe gelek tişt li nêv hev ketine. Bi rastî hîn heyana nebîlî ye ka kê çawa çê bibe. Lê ê heyî ê me re pê zanê em wê mentiqa a min çê bibe. Lê ser çi awayî, ser çi astengî, ser çi tevlihevî meselen wek dewletê navnetewî, Amerîka û kesî din yanî wek çawa li hev bikine Bi rastî ew yanî yan hîn ne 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 wadih e. Lê ez dibêjim Emrî Tirkiye nikane ti gavî bavêje heger rewşê duwelî ne musaid bê jê re. Baş e mamoste, gelek behsa vegera hêzên pêşmergeyên roj tê kirin. Lê hema na heta niha mekanîzm, aliyê nehatî xuyakirin. Ew ê çawa vegerin, ew ê çawa cihê xwe li Rojavayê Kurdistanê bigirin? Xwe gelek senaryo yanî hene wek çar pênc senaryo hene jê yek ê pir wek berçav û mumkin bîtir ew e ku ê pêşmergê roj vegerin tev hinek kesê ku wek ê cerba ew jî yanî sanadîdin ew ew quwat nuxbe nuxbe ew yanî ew tewr senaryo ê tewrî mumkin e hîro bibe lê Tirkiye dixwaze hinek wek Fesailê yê ku vê re têgilî xwe henî dixwaze wan jî tevan ke yebdû îradak duwelî heye nêlîne naxwaze ew para çê bibe. Fe ez dibêjim ê tewrî mumkin îro quwetê pêşmerge û ê nuxbe bi hev re ew nakanibin yanî wa deverî bigirin. Tevî êjmar jî tê gotin ino heya deh 12,000 ew mumkin e yanî reqem jî mumkin e. Baş mamoste hin jêder hene dibêjin jêderê nehênî ne heta niha tekezî li ser wê yekê nehatiye kirin ku eger heye hêzên pêşmergeyên roj bi navekî din derbas bibin weke polîsên sivîl, polîsên leşkerî tiştekî wiha. Ez pir wê yanî mumkin nabînim. Yanî heger kê pêşmerge derbas bine bi navê pêşmerga derbas bine û wê bi ala rengî jî derbas bine ew tedî ew jî hinek stengî pêş tirka jî çêdike. Lê dawî dawî Tirk wê ne mani bine heger pêş wî ew nemîne. Te dî hîro gelek tişt jê re yanî jê re derdixine wek meselen îtîfaqî Edenê salê 1998 û tebîatê wî û ewê wî û eleqe vegerê bi rejîma Sûrî re nizim çi yanî dawî ez dibêjim wê Tirk yanî wê razî bibine heya navî pêşmerga bê û û ala rengî bê jî. Baş mamoste berdewam be. Ez dibêjim yanî yanî ne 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 gelek dirust e heger pêşmerge bi navekî din derbas bin. Wekî din heger wa be kanin yanî ji ji kesê sivîl quwetekî çêkin wek li Efrînê çêkirinî ew jî tecrûbek bi rastî bi ser neket. Yanî ez dibêjim na ku heger pêşmergeke derbas bine wek wê bi navî pêşmerga derbas bine. Baş e, cerba berê xwe daye Rûsyê ji bo aktîvkirina rola hêzên pêşmergeyên roj li Rojavayê Kurdistanê. Gelo pirs di vir de ew e Ku eger heye Rûsye li ser vê yekê bipejirîne, qebûl bike. Tabî yanî Rûsye jî hîro ti ewê xwe hene yanî wek şert û qanûnê xwe hene li ser wa tiştî. Eger tişt newî yanî li hêlê xerbî ferêt wek li Idlibê wek li derî din bi cî were kanibe mumkin e kanibe derbas ke va meselî. Cerba te dî berê li Tirkiyê bû jû berê jî çû Serok Mesûd Barzanî jî dî û ewek xwe heye yanî wek me re tê digê ino Siûdiyê jî û û hinek dewletê erebî din ew jî yanî muwafiq in li ser ve meselî fe ji ewî wî ye ino ji xwe re karek çê dike lê Rûsye dawî dawî heger ji Idlibê parek jê re çê nebe belkî yanî astengiya çêke li pers ve mentiqê a min. Baş mamoste devera aram Ji bo devera ewleh hate guhertin. Hin kes hene, hin aliyên hene, hin şirovekarên siyasî hene dibêjin ku ew devera ewleh, devera emnî wê metirsiyê li ser pêşeroja Rojavayê Kurdistanê çêbike. Na tedî niha gelek tişt tê gotin mentiqa azilê, mentiqa emnî. Na mentiqê emnî tewir ne warid e. Hene du du unwan jê re hene, yek mentiqa mentiqek amin, aram yan jî meselen mentiqek azil du quwet ji hev dûr hev dûr kevin. Ez dibêjim wê mentiqa aminê çi bibe ji ber ewî armancî wî esasî wek daxwaziya Trump de hatî bêlikirin û berê ji Tirka jî belkî hinek we tiştî wanî gotine ino kanibin sê melyon çar melyon Sûrî vegerînin. Fe ez dibêjim wê bi navî mentiqa eminî bê ji ber ewek xwe siyasî yanî ewek xwe siyasî heye. Çê nabe mentiqa emniyê bê, emniyê bê wanî yanî tedî ne sivîl bi cî dibin û ne kes di wêrê kanibe vegerê wir û jiyan jî berdewam nake li ser we esasî. Baş mamoste te jî niha amaje pê kir te got 4 milyon Tirkiyê her wiha daxuyanî kiriye ku 4 milyon wê vegerin wê herêmê wê deverê. Ew ê çi metirsî li ser guhartina demografiya herêmên kurdî bike? Va meselî 4 milyon te dî li wextê meselê Der'el Furat jî çê bûyî wa gotina dikir Tirka û ê Efrînê çê bûyî ew ji bo kanibê yanî re'î navnetewî li hêlî xwe xîne. Tabî yanî heger ku veger jî hebe ji kesî ku ne ji wa mentiqana be ji wa deverana hey wê miletî wa deverana vegerê bi cî xwe were cî bi cî warê xwe. Lê kesî din heger hebin wê li hêlî ser Sînor yanî wek ji wan re kampa çêkine nabe têkevine nêv milet û yanî wek texîrî demografî. Ez dibêjim ew propagandê texîrî demografî, ew tirsa yanî bi rastî ew ne mumkin e çêbibe. Ne kanin merîkî jî ji malî wî derxin û yekî têkine şûnê. Ew tişta dem jê re derbas bû. Îro yanî heqîqet tiştî hey ino yanî Ewropa û Tirkiye û dîwarî Sûrî gişkî hîro heyirîne li Sûriya wek kemî mezin Derketina we daranaya tesîr li heyatê jiyanê wan kirine. Fe hinek dixwazin vegerin bes ne li ser esasî ino herin cî kurda bigirin ya kurd herin cî kesî. Ew tişta bi qenaetî min tune ne jê re esas yani. Baş mamoste, di ji sala 2011 an ve heta roja weke îro tu civînên fermî di navbera Tirkiyê û rejîma Esed de nehatine lidarxistin. Îro li Rûsya şandek rejîma Esed û Tirkiyê bi hevdû re civiyan. Ev nayê wê wateyê ku careke din têkilî û peywendî bi her du aliyan re hatin lidarxistin. Vegeriyan e. Niha me re gor dîrokî dinyayê binêre, yanî ti cara îstîxbaratî di dewleta heger şer jî bi ortî wan de hebe ji hev qut nabe, têkilî ji hev qut nabe. Tabî em ma tê zanin yanî em pê zanin Ti carî ortî rejîma Sûrî û Tirka qut nebûye. Lê mumkin e yanî di îtarî protokolî de çê bûye. Erê rast e yanî mesela reîsî va dewletî narê wir î din jî keve. Lê di îtarî îstîxbarata de ti carî her roj jî hev dibînin û her roj jî ser hev dikin. Vaya tiştekî yanî binçav e yanî taleme tiştekî binçav e ew yanî jê re ew îtarek protokolî nêdanîn. Lê wê mumkin e teban mumkin e cidden û te dî Tirka jî gotiye. Belkî Erdogan jî got û xêrî wî jî gotin ino hinek yanî hinek têgilî û tîme û rejîm çêbûye lê hîn ne di wa warî de ne. Tabî wê çêbibine û qut nebûne esas yanî. Mamoste sînaryoya herî nêzîk ji deverê re ji herêmê re çi ye? Sînaryoya tewr nêzîk wek tewafeqek çêbibe ser pêşmergê roj û hinek hêzên ereb yanî î cerba tebî ew ya ê tewrî yanî hinek yanî Ti guneyî nekirine yanî ti guneyê di îstîwan de tune ne. Ew sînaryo e tewrî mumkin e û bi ewî min yanî Rûs jî Rol rola Qesedê û PYDê wê di wê sînaryoyê de çi be mamoste? Dimîne te dî Îlham Ehmed tişt negotin bi rastî hinekî yanî yanî wek me re dihise hinek bîdayê tehewil ceman çêbûye. Heger Fi'len kanibin bêjin ino ti şerî me bi tirka re tune ne û gerek ew tî me bi tirka de were ew kirin yanî yan bîme mane ino hinek guhartin di ewî wan de çêbe mumkin e canibî sivîl de canibî ew de dewrê wan hebe lê heger wek Salih Mislim dibêje te dî tenaqudek di ortî mewqifî wan de heye ew gelek tenaqud hene Salih Mislim dibê em em kanin yanî wek berxwedanek bikin em kanin dîfaî xwe bikin î din jî gotê na ti ewî me yê tarîxî bi tirka re tune ne û em kê binehîne we tiştî. Heger di îtarî wek Îlham Ehmed gotê de be, mumkin e dewrek ji PYD re hebe di warî siyasî û sivîl de. Lê ku wek ku Salih Mislim dibêje na ez dibêjim 32 kîlometra ti cîwana wê tune be, ne di canibî sivîl de û ne canibî siyasî de ne canibî eskerî de. Gelek spas ji bo Mamosta Elî Mislim, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, gelek spas ji bo şiroveyên te.